Slavgenia hevalam çavanın başım inşallah başımın haydi verin emiro. Çiroka xo bxaynın. Malummuş. Dibêjin rojekî roja malek de daristanê ji bo xwarinê digere. Pistekê digere û mişkek derdikeve pêşiya wê mar ji mişkera de pirse tu çi dikî li vir mişk bersivê dide. Ez biçîme û ji xwe re xwarinê digerim. Mar dibêje ez jî biçîme û ji xwe re xwarinê digerim. Ez zana hate bixwim. Piştî vê gotinê bişk bilêz û vê zireve. Mar ji dide li pey mişkî û her du ji daristanê derkevin. Mişk dibêze û mar jî li pey wî dibêze. Diçin û heta digihîjin bajarekê. Paşê dikevin aşxaneyekê. Mişk diçe dikeve navarvanî û mar jî di nav aşxaneyê de li mişkê digere. Hema vê gavê xwediya aşxanê tê. Dibîne ku marek ketiye nav aşxaneyê wî xwediya aşxanê dike marê digîre û wî dike nav xefesê de. Mişk ji vê tiştê dibîne. Çavê wî bi marê dikeve û dilê wî jî bo marê dişewite. Paşê mişk heydê diçe û dêdiya qefesê bi dirana xwe vê dike û marê rizgar dike. Mar û mişk bi hev re ji aşxaneyê derdikevin û dibêjin. Diçin daristanê xwe. Mar ji mişke re dibêje. Heqê tu nebaye ez niha li vir re nedibûm. Ji îro peva tu hevala minî. û mar û mişk dibin heval. Çend roj wisa derbas dibin. Dibêjin mar û mişk dîsa di nav daristanê de digerin. Dibînin ku şerek û gurgê ketine şereke dijber. Gurg dibêje êdî seroka daristanê ez im. Tu pir bûyî. Ez ji te bastirim. Şer dibêje na seroka daristanê ez im. Tu yekî xîra bî. Tu başnînî. Ajalan daristanê jî berhev dibin û ji şer û gurgê re dibêjin. Nava şêrî nekin. Rabin em biçin li cem fîlê pîr. Bila fîlê pîr biryarê bide. Şer û gurg hemû ajalan diçin li cem fîlê pîr. û helbet mar û mişkê me jî bi van re diçin. Ajal her tiştî ji fîlê pîr re dibêjin. Fîlê pîr piçekê difikire û paşê wî van re dibêje. Em ê sibê pêşbîrka bêzînê çê bikin. Kez û xalas bibe ew ê bibe seroka daristanê. Hemûyan qebûl kir û ji hê pêşbîrka amade kirin. Bû evar. Berî şîvê gurg jehrê dike nav xwarinê şêrî. Şer şîva xwe dixwe û nexweş dikeve. Dibe sibê. Ajal hemû berhev dibin. Ci hê pêşbîrkê jî amade ye. Şer dibêje erê ez nexweşim lê ez dîsa jî birevim. Pêşbîrk dest pê dike. Şer û gurg dibêzin. Şer dike nikare bikeve pêşiya lê nihalê. Gurg jî bikeve pêşiyê. Şer û gurg pêşbîrkê bi hev re xelas dikin. Fîlê pîr difikire û dibêje madem ve her duyan bi hev re qedan ve gavê em hilbijartinê bikin. Alaj kê bixwazin bila ev ve seroka daristanê. Şer jî gurg jî vê gotinê fîlê pir qebûl dikin. Gurg dizîvîre û ji ajalan re dibêje heqê hûn min hilbijêrin ez ê tu carî têkilê wê nebim. Kî çi bixwaze wisa bike. Şer jî dibêje na tiştek wisa nabe. Heqê hûn min hilbijêrin ez ê ji we re adîl bim. Ez ê heqê tu kesî nexwim û ez ê nehêlim tu kes jî heqê we bixwe. Em ê hemû bi hev re wekî hevalan bin. Ajal difikirin û dibêjin em dixwazin şer bibe seroka daristanê me. Mar û mişkê me jî dibêjin erê bila şer bibe seroka daristanê û şer dibe seroka daristanê. Şer re dibe diçe ji hemû ajalan re xwarinê tîne û hev re dixwin. Lê xwarin ne bi dilê mar û mişkê me ye.
Mar mişk dixeyidin. Mişk jî marî re dibêje. Mar ra em biçin daristanekê din. Li vê derê xwarina xweştir hene. Mar mişko ka em biçin ku derê? Mişk vere ez daristanekê din zanim. Din jî dizanim. Em ê biçin vê derê. Mar û mişk ra dibin jî daristanê dikevin. Derdikevin û diçin daristanê din. Di vê daristanê de xwîş xwarinan gelek xweş hene. Mar û mişkê me çend rojan li vir dimînin û tiştan gelek xweş dixwin. Piştî çend rojan mişk û marê me bêriya daristanên xwe û hevalan xwe dikin. Xwarinan xweş jî êdî naçin xweşiyan wan. Herî davî mişk jî marê re dibêje. Maro, min pir bêriya daristanê xwe û hevalan xwe kiriye. Ma tê jî bêriya wan nekiriye? Mar, belê mişko, min jî gelek bêriyan van kiriye. Rabe em biçin daristanê xwe û li cem hevalan xwe. Mar û mişk ra dibin, dikevin rê û vêdîrgerên daristanê xwe. Diçin li cem hevalan xwe. Hevalan wan dibêjin, gelo ev çend rojin hûn xuya nakin. Hûn li ku bûn? Mar û mişk bersiv didin. Em çûbûn daristanekê din. Ajalek dibêje, ka ev daristan li ku ye? Ez jî dixwazim biçim vê daristanê. Mar û mişk bi hev re dibêjin. Na neçin. Tu çûyî bike lê jî daristanê xwe dernekeve. Ev dermala me ye û ev ajal hemû hevalan me ne. Tu biçî tu dê gelek bêriya mala xwe hevalan xwe bikî. Tu dê pir poşman bibî û paşê hemû kef û xweşî belav dibin. Nav daristanê û bi dilê xweş dibin. O geliya hevalan çîroka me li vir qediya xeles bû, hêvî dikin ku çûbê xweşiya we